Ji bernama Sîmurg dem baş temaşevanên hêja, em bi mêvaneke nû û bernameyeke nû li pêşberî we ne. Bê mêvanê bernama me yê vê heftê Nazan Tezer bûka Nîdal Tezel. Em ê niha Nazan nas bikin bi hev re û Nazanê behsa zehmetiya girtîgehê bikin ji me re. Merheba ji te tu bi xêr hatî. Merheba saxî serçava. Ez baş im spas dikim. Ez malbatê girtiyê Nîdayî Tezer im. Hem bûka wî me û tiyê min e hem layê xalê min e. Ez du zarokê me heye. Ez karê güvenlikê dikim. Tiyê me bû 31 sal hefsê de ye. 31 salê wî diqede yanî pirsgirîkî dernekevise ew ê 25 ê tirmeyê ew ê derkeve. Em pir zehmetî em wexta derin cem wî em pir dikişînin. Bû şeş hefs degiş bû. Enê zor em boliyê de em diçûn dihatin pir zehmetî me dikişand. Ew jî li wir pir astengî li ser wa bû. Enê dawî em çûn boliyê em bi otobêsê em çûn. Otobêsê em wexta çûn ser cadê me danî. Me nizanî ewilê em çûn. Me got çima me li otogarê danê me nizanîbû. Me em li wêrê peya bûn bi şev bû em çûn ber hefsê em li wêrê sekîn heta serê siwê. Car serê siwê bû em çûn ber ewkê görüş bû. Em wexta ketin görüşê ber hefsê elûce hebû kulîlk hebû. Me got em top kin hînkê hevala ra tî min re em bidin. Me çer kir neda. Got ya qedeqe ye em naylin. Nezan niha tu dema yanî salê berê dikî? Erê. Erê. Niha sî û te got 31 sal 31 sal xelas. Erê. Di nav vî 31 salî de em bêjin. Te got em ber derê şeş girtîgeha geriyan ne? Şeş. Şeşa? Erê şeş bû. Kî wan de hate degişkirin. Mesele tu kare behsa van girtîgeha gişa bikî. Destpêkê di kîja girtîgehê de? Ewilî Adanayê de pêgirtin li wir bû. Gora mehkî îşkencê de bû. Zatî mehaya me jê tune bû. Mehkî li wir bû. Dawiyê birin Konyayê. Ji Konyayê Anqara Sîncan. Ji wir birin Boliyê. Ji Boliyê birin Manîsayê. Manîsayê ji Anka Samsun Qawaqê de ye. Anka li wir e. Sê sal li Samsun Qawaqê de ye. Erê. Mesele malbatê girtiya gelek serpêhatiyê wan hene. Mesele gelek tişt di serê wan derbas bûne, dema çûnê û dema hatinê û dema hevdîtinê. Ku binivîsin her malbat, tu bawer bike ew ê sê pirtûkê jê derkevin. Hûn jî ji van malbata yek in ez bawer im û hûn jî di nav mesele di vê saziya malbata de ne. Zehmetiya dema ku hûn derin girtîgehê. Destpêkê de em bêjin. Dema ku hûn çûn te got pêşî li ku hat girtin? Pêşî li Adanayê. Adanayê hat girtin paşê birin kîja girtîgehê? Qonyayê. Qonyayê. Dema hûn çûn Qonyayê em bêjin destpêkê de. Wê demê hûn bi çi hawî diçûn, derfet hebûn hûn diçûn ya na, hûn bi malbata diçûn, hûn bi serê xwe diçûn, hûn çawa min nekî behsa wê bikin. Destpêkê di Qonyayê. Wî ez nediçûm, ez ne zewicî bûm, em dibû qîza xalê wî bûm, ama mesela malbat diya bavê wî bû, birê wî bû. Mesela Tayder de dolmîş digirt mesela bi malbatê girtiya kişt tev hev bi dolmîşê diçûn li wir bi hev ra diçûn görüşê dîsa bi hev ra dihatin. Yani wî çaxê werkîno bû. Wî dawiyê bi îmkana yani anka îmkan jî pir mîna berê nine em nikan pir zêde herin werin. Ew jî cana dibê mesela 45 deqe 40 deqeyê û navqasan rê neyên mesela nayle ew jî nayle. Mesela duruma wî cana ez dibêm tu baş î ne baş navê jî mesela. Ma zanim nebaşbûn jî heye. Ma navê jî. Erê mesela ew jî ew di hundir de ne, di tengayê de ne ama car de ew malbata difikirin. Dibê zehmetê nebînin nê. Çimkî birayê min jî gelek car dibê dibê eqwa rê dûrê bira tev di nên mesela dibê. Em gelek car em bi erebê em malbat tev diderin dibê giş nekevin rê rê nebaş in, rê qeza hene belan dibê tev di nên. Ji ber wê ew jî li wir in ama guhê wan ser me ye. Yanî guhê wan ser malbata ye. Niha te got ez demek hat girtin hevalê Nîdal ez hîn ne zewicî bûm. Ez ne nav malbatê de bûm. Erê. Tu paşê piştî beşdarî ket nav malbatê em bêjin. Têkilî çawa ne niha bi hevalê girtî re rewşa wî çawa ye? Anka bigim wexta çû boliyê zatî ewilî mesela bûk nedihîştin tekeve görüşê. Mesela xwişk bû, bira bû, dê û bav bû. Çer go go mesela bûk dikeve görüşê em hema dîrek me ew kir. Em çûn yanî ciyê wî pir nebaş bû wê derê. Yanî wexta em li wir bûn. Wext em ketin mesela görüşê de gardiyan li ser me bû, godariye me dikir me çi xeber da pêş me hîna deqe hebû mesela hîna görüş hebû digot görüş qediyayî xelas de bû. Û dîsa em çûn îcar Manîsayê, Manîsayê kî dî jî baş bû ji berê bû ji Boliyê çêdibû ama wexta çû Manîsayê ji mesela du meh me jê hayê nedigirt ji Boliyê birin wê derê min jir timî mektûb dişand. Ji min heta Tirkî digot mektûb canavariya min mesela ji min digot wexta mektûba min nerise digot tişkî çêbûya bû û îcar demekî wexta ji Boliyê ji derdixin dibin Manîsayê Îcar mektûb hem fotraf bû, mektûb şandibû. Mektûb ber çavê wî çîr kiribûn, fotraf dabûn. Gora di me me jê xeber neda. Yani negirt me xeber negirt. Ez son çer telefonê min kir, mêse kir yabancî numara bû min got çer got got nazan got dîrek em pênc hev hala heval hatine Manîsayê zû herin îhade başûrî îhade bikin. Duruma me ne baş e, birahaya herkesê hebe. Dawiyê Hevalekî din zêde bû çûn wê derê yê da inkî pirsgirik zêde çênebû li wir. Kî baş bû ama anka dîsa birin Samsunê, Samsun jî ne baş. Wexta birin dîsa tek hucre de. Derin kê derê zatî hucrê da dimîni gora mehkî dime hîna dere qoşê. Wer. Mesela ana van tiştêk te got ya te got me du meh qet agahî jê negirt bêyî xebera me biribûn û em jê neagahdar bûn. Ev kengî bû? Kîja wext bû? Gora Pênc sal, pênc sal berê bû. Pênc sal berê. Erê. Erê. Dema îja mesele we piştî xeber jê girt car hûn çûn û hatin û hûn erê. Niha heval te got 31 sal girt girtîgehê de ye. Hûn kî bi ser diderin hevdîtinê dayik bav jiyanê niyana? Dayik wexta piçûk bû rehmet kiriye. Bav jî 2021 da rehmet kir. Xwişkê wa tune yê pênc biran e. Timî ji mir dibê tu bûka me ninî tu xwişka me yê. Ez wexta ji hevalê xwe re ji dibêm dibê wî tenê li wêrê ney lê hêla maddiyê manevî çi ji destê te da ji mir newêjiye. Ez wexta telefon dikir dim daxwaziya te çi heyse bêjî. Heta cana dibêm gunê te hestî dibê na wele gunê min pir min got çi dibê wele tu gerek bêjî. Yanî pir hezkirin nizam me malbatî heyê mesela layê xalê min e û Gerçekten jî hezkirina wa ji hevalê di jî mesela ê malbatê wa tune yê. Ez cana tişkî dişînim hevalê wî duyê wele pir xweş ji me re jî ne jî ez ji we re jî dişînim. Yani xwişk tune ne ama te wek wek xwişka xwe te dîtin ji xwe ferq nake ha bûka meriv xwişka meriv yani biyan bi qet ferq nake lê her kes ne wa ye. Him bêjin mesela gelek car jî dema Girtî hene astengiyê derdixin malbat yanî em bêjin jinê bira astengî derdixin ji bo anî têkiliyê nav bira de ama li cem we tiştekî wer tune yî diyar e ji xwe. Erê. Îcar neza hinekî behsa ku mesela dema hûn derin hevdîtinê bi rastî jî gelek Dema ketina hundir di acizkirina gardiyana û em bêjin ê sîstema hundirê hepsê sergerandin û we li her girtîgehê heye hûn bi kîja zehmetiye rû bi rû hatin? Eyn tewer ku en giş werê mesela aremekî zêde mesela wexta en son em çûn Manîsayê aremekî pir zêde bû mesela sê çar ciya ayriyeten göz taramasiyê hebû nizam careyê din a da min tişkî wer nedîbû. Yani pir zêde ew dikir zor dida. Gelek malbat mesela însan dema dikevin hundir di wê riyê derbas dibin ya deng derdixin bin deriyê rê. Dê dê te çend cara mesela dayikek emrê wê gelek mezin ji Şirnaxê çend cara ew dayik di wir derbas kirin deng derxist û got here car di were en herî dawî wa gumlegekê şîn li dayikê pêçand. Gelek mesele ez gelek pê aciz bûm û malbat tev di pê aciz bûn lê mixabin tiştekî mesele tu bikî ew ê îja li hundir min got jî yadê ev ev çi yî yanî ez hinkî aciz bûm got hiş deng neke aneke em wa bikin ew ê li hundir îja Erê. Lê girtî tadeyê bikin ji ber wira dayik hankî hinekî hestiyar bû ew bû anî ji ber wira deng jî dernexist. Vêya jî bi rastî jî zilm e. Yanî zilmek gelek gelek mezin e. Îja ji ber wira em ji xwe hevalê me ji bo serî li hember zilmê rakirine niha di wir de ne 30 salî yox diyana 30 salî kes di binê derya de namîne. Ji ber ku poşmaniyê jî niha li ser wan ferz dikin ji bo piştî 30 salî wan berdin divê bibêjin em poşman in. Yanî ev jî zilmek gelek mezin e. Ê hevalê kî cem mî zaten dehew hevalê mesela telefonê xeber da heta du sal e zatê 20 deqe bû me xeber da vay sê hefteyê em deh deqe xeber didin dîsa deh kirine. Ê wexta xeber da got hevalê me got sî sal ew jî got yek du meha avêtin ser zêde kirine a yek şeş meha avêtin ser. Em wî jî got mesela xeber bidin ji hevalan re mesela birayê parêzer bira ser bisekine ew bi henî çima ji bo wî awa zêde dibi ew jî hinkî ser wî ew dibi. Aciz dibi. Aciz bûye e. Erê erê. Ê Nazin îca mesela niha Rewşa malbatê em bêjin, têkiliyê malbatê û têkiliyê malbata bi hev re, malbatê girtiya. Tu jî ez bawer im di saziya malbata de yê. Niha têkiliyê we çawa ne bi hev re? Ji girt malbatê. Erê malbatê girtiya, têk malbata xwe bi xwe. Yani wele pir malbatê me pir zêde narina ez zêde hevalê min, tiyê min a mesela em zêde derin tên. Na na ne girtîgehê malbatê hevalê wan malbata saziya malbata de ya. Niha têkiliyê malbata bi hev re çawa ne? Yani êkî diwînim baş mesela ez derim tên mesela malbat ji hev re mesela alîkar dibin ji hev re yani ji destê wa tê ew dikin alîkar dibin. Ez qedr û qîmetê didin hev. Nazan berê mesela dema em çûn girtîgehê Dema girtî derdiketin te dît tu ji vira dere ew ji deryakê de derdikevin tên. Pêşê çûn yek yek malbatê hevalê xwe hemêz dikirin berê li wan dipirsîn paşê dihatin cem malbata xwe. Îca mixabin niha sîstemek wer çêkirine tu yanî girtiyek nikare bi malbatê dir biaxife her yekê we qefesê cam çêkirine hundirê wan sandalî danîne her kes dîrek li kesî neneri gerek dema ku bi malbatê dir axaftin çêbibe dîrek ji xwe tabelak jî nivîsîne dibê wê bi dawî bibe hevdîtina wan. Ji ber vêya jî mesele tirsa wan Tirsek wer dilê wan de yê ku malbat jî bi hev re kêfxweş bin, bi hev re bipeyivin, wê wêya tirsekê dixe dilê wan. Em bêjin ê sîstema nav girtîgehî. Erê hûn qet bûyer hûn dema ku derin mesele hûn malbatê hevala dibînin dema hûn derin. Em wexta diçûn eyn mîna tewo em werkîno bû. Em berê hevala me didît hîna em diçûn mesela girtiyê cem cemî. Yanî pir xweş bû mesela me ewilî hevala dîdit pir xweş bû me hev du nas dikir. Heta tiyê min wexta telefonê de xeber di ka dê xwişktinê mişko ya. Telefonê min digot dibê nazan dibê hevalê min derdikeve emanetê te yê. Kîja heval derdikeve mesela em xeber didime telefonê me didi. Tê mesela mal mala me em derve de ji me wî misafir dikin. Dibê yanî dibê ji derve de hûn dest dest û piyê min e. Ji hêla evanê de. Huner tiştekî gelekî xweş mesele te tu wa xwedî wek xwedî derketinekê em bêjin hem kurê xalê te hem tiyê te û wek xwedî derketinekê tu lê xwedî derdikevî ev tiştekî gelekî gelekî pîroz ew ji te wek xwişka xwe dîtiyî yanî. Ve jî tiştekî gelekî xweş e. Xwezî malbatê me hema bi tevahî wa bana. Gerçi ew ew wa gelek hene. Hema mixabin gelek dûrketin jî çêbûye em bêjin di nav malbata de, di nav malbat û girtiya de hinek jî mesele pir dereng derin wan dibînin ew jî girtî li hundir xemgîn dibin, malbat li vir xemgîn in yanî hinek bêjin ya qetandinek heye di nav wan de. Ev jî yanî tiştekî ne çareser nebê, çareser dibe bi axaftinê û bi hevdîtinê çareser dibe vêya jî. Em dixwazin te serpêhatiya xwe demek tu çûyî girtîgehê behsa behs bike, demek tu çûyî behsa bûyerekê bike, serpêhatiyek xwe bike. İşte wexta min got em çûn Boliyê em wexta ewilê em çûn mêze kir kurê min şeş salî bû. Ereba xwe ji Buxra anîbû got ez rê apê xwe bidim. Em çûn yanî min got otobês ser cadê me danî em ketin görüşê gardiyan ser me bû. Yanî em heta me xeber da wer me tişkeyek nekir yanî heta heval gi hatin tiyê min hat min zekir gardiyan got ey kî natî heyî min got e navî min got nîdayî têzer natî got ey were. Zekir derî xuya dikir binî wî de awa xuya dikir nigê wan da. Zekir min çar li wê mêze kir ji hevalê min peyê min got negirî. Çend sal şûnda min dît ama dayik ji li wê rê got negirî. Min got ez yani ez wexta bibînim ji destê min de nine yani kezeba min e û ez çar min çar dî ez ji giriyam min hemêz kir min ne carkî min deh car maç kir. Hest heta ez derketim jî min maç kir. Wî jar em ji wê derketin em çûn otogarê mêze kir me got ne ereba Amedê em ew bikin. Mêze kir otogarê got ne em ereba Amedê em qebûl dikin ne jî em wî dixin nav otogarê. Em yanî wî em ketin mesela ereba Anqerê, otobêsa Anqerê em ji Anqerê hatin Amedê. Yani li wir ereba Amedê bîle mesela ew nedikirin, qebûl nedikir. Yani bolî pir zêde ew bû. Êdinan pir nibû ama bolî zêde pir ser wî jî ser me de jî pir ew bû malbatê de jî. Erê. Mesela te got ya di vî sî salî şeş girtîgeha maye. Herî zêde mesela a ku zehmetî dî kîja girtîgeha kîja bajar Boliyê. Erê. Û a herî nerm piçek baş kîja Manîsa bû. Ewlî wexta çû zê yani ew bû wexta xeber da ya ku îhade devrim ew bikin ba bira xeberê we jê hebe. Me wexta ku ji wî şûn da telefon kir got na êda duruma me baş yani mîna berê nine. Wexta em çûn görüşê jî gerçekten mîna Manîsa mîna Bolî nibû. Tamam zêde ek bû ama mîna Bolî nibû. Bolî pir zêde ek bû. Zehmet bû yani. Na na ne çi. Nazan em dixwazin tu hinekî behsa destpêka girtina dema hat girtin. Gerçî te got wê demê ez ne ne zewcandî bûme ema car di yanî ji malbat bû kurê xalê te yî. Erê. Tu hinekî behsa wê ya bike mesele çawa hat girtin hevalên Li Adanayê hat girtin. Erê. Yani haya malbatê jî jê tune bû vana avê tu xestê ama nizanîbû Vana tesadüfî mêze kiribûn. Ew ser xestê dî. Ser xestê dî. Hevalek dayikî li wêrê demekî avê tu ser xestê fotrafî wî. Vana jî li xestê dîbûn ka nizanîbûn li Adanayê. Û çer mêze dikin xalê min û dî xalê min Adil jî bi hev re çûn gotu yani li vir e na ne gotu ne li vir e ne mesela ama mehkî li wêr bû ê bela îşkencê mesela rê nedabûn. Erê. Mehkî şûn da ê da gotam e li virayê. Ê zatî nedîbû îna dîrek birûn Qonyayê. Di salê 95 de hat girtin 95 de. Erê wê demê jî gelek nexweş bû, rewş nexweş bû. Erê. Serê dihatin girtin gelek bi mehat bin îşkencê diman, gelek zor û zehmetî li wan dikirin. Secana ew dikir xeber dida mesela telefonê digot mesela petega vê naxin em serma bû ciyekî dima jî giz serma bû digot em binê betanî derdiket daha telefonê xeber dida mesela bi me re. Cara wexta koronayê çi yani ê adliya berda îcar min wexta telefon kir min got tişkî awa dikeniya xeber Coşqekî me ew bû ser salonê de demekî ber wî de derbas dikirin. Min got abê çav bû çi bû got ê adiya ber ber didin ber me de derbas dikin. Bela wî bû. Ê adliya û diza û em bêjin tecawizciya ber didan û ê me jî yanî Çima ku ji ber ku Kurd in girtî nin ha û bi sala mesela salê dûr û dirêj tê dihêlin ew jî bêedaletiya gelek gelek mezin e. Erê. E nazanim em dixwazin tu hinekî jî mesela behsa hevalê Nîdal hevalekî çawa yê, şexsiyetek çawa yê, heval gelek mesele di girtîgehê de dixwînin, dinivîsin, pirtûka dixwazin. Ew jî dixwaze, dixwîne, dinivîsî ya? Ew dinivîsin, ew jî dinivîsin. Di pirtûk dinivîsa ama me hîna ew nekiriye. Erê, çap nekiriye. Ew jî dixwîne jî û ondan ew dike. İngilîzî jî, Zazakî elîmî mesela xwe mesela pêş ve xistiye. Gelekî xweş. Dizane ji gelek hevalê me re dema girtîgeh wek zanîngehê yê ji wan re. Tê fêrî gelek gelek tişta dibin, tê xwe temam dikin. Lê ê hember nizanin bê zanibin ez bawer im wan dûr û dirêj e xwe di girtîgehê de nahêlin. Nazanim dixwazin tu hinekî ji behsa çi bike, hinekî behsa xwe bike. Zarokê te hene, tu tu niha çi karî dikê? Tu çi dikî yanî hinekî behsa xwe jî bike te behsa girtîgehê kir behsa Ez işte di zarokê me heye ez karê güvenlikê dikim. 21 sal ez zewcî me. Maşallah. 21 sal keçi tu hema muwaqî tu tu pir ciwanî. 20 salî kurkê me yek 20 salî ye, adin jî 14 salî ye. Maşallah. A yek rohat zatî tiyê me vî navî wî da. Erê. Hevalekî pir jê hez dikir navî wî. Wexta ez nexweş bûm ku ez gerek navî wî ez ê lêkim. Min got tamam tu lêkî ku ra hîna Xwedê nêzîkiya Xwedê bide ku navê wî Rohat e. Navê hevalê xwe kesî Navê hevalê xwe kurê min xizmet e ku Rohat bi bira. Ji min got tu çer bixwazî ez ê bînim. Adê jî Rizgar e. Ew jî 14 salî ye. Maşallah. Mere ana li te dinere mere bihîn tu wek başûriya nego tu neşîkirî. Tu nezewcandî welê. Tu we tu wer pir pir tu ciwan xuya dike. Niha zarokê te jî mesele apê wan di girtîgehê de ye. Mesele têkiliyê wan bi apê wan çawa ye? Telefonê daxipên, çi dikin, çi dibêjin ji hev re? Wexta jî zatî ê mezin ereba me ye îja apê wî dibê wele gerek wexta ez derkevim em malbat tê cîkî de dê ez û te em bige bigerin bi erebê. Û dibê em cîkî ji me re gundkî eyar ke em ji xwe re ez herim gund. Ji kurê min re dibê dibê ez cana ew dim dibê saq ji Rohat re nexeyde. Rohat ji min cî wî ayrî ye. Rizgar jî pir hez dike. Rizgar jî wexta xeber didî anî deh deqeyê nîzama pirê wî destî wî de diqedi. Pir zora wî dere. Wexta nî telefon diqediya destî wî de îja pir zora wî de ser de hêrs dibe dibê çima qediya. Çima qediya. Êda vî dawiyê min got tamam te ewilî xeber de ez dawiyê xeber didim. Pir zora wî der. Di çima nîvî qisa min nîvî hişt mesela. Erê. Sen neza xiyalê gelek malbata û girtiya dema derkevin mesela niha zarokê min jî dibê xalê min derkeve ez ê herim wî bigirim û em ê herim bigerine mecbûr herin ji wir vê timî mesela carna mazlûm dibê dibê yaw ez wer êvarê serê xwe da tînim ez derim xalo tê berdan ez derim wî digirim em bi rê dema em tên em bi rê de em dera disekirin dibê ez tim vêya heyal dikim. Demekî ne ê me tenê ê gelek ê malbata teva wayî xeyalê wan û mesele xalê xwe re apê xwe re her bigerin li gund. Birayê min jî timî dibê dibê em herin gund mesele dibê ez ji xwe cîkî ez bê qelebalixî cîkî wa hêsa ber avê cîkî wa ez ji xwe re xanî li wir çêkim. Timî vê xeyalê dikin. Erê. Te goya vay 31 sal di girtîgehê de ye. Ama cezayê xelas jî bûye, mesela piştî 30 salî xelas dibe. Poşmaniyê li ser wan ferz dikin. Vêya jî mesela ev jî neheqiya gelek gelek mezin e. Ji bo bibin em poşman wê wan berdin, nebêrin em poşman in bernadin ev çi yî yanî? İşte vî dawiyê zatê anka di meşûn de gerek bê berdan. Yani qurulê de derbas e ama hevalekî cem wî yek di meh avetî ser adin jî şeş meh bela wî duwê êmî jî gerek ê wa wer bû êmî jî wer dibe bir zora wa der dibê me yani zatî me cezayê xwe qedandiyê viya zêde yani poşmanî davê ser me ew dibe dibe bira poşman bi halbûkî tişkî nekirin kî zatî poşman bibin ama ser ew dikin disekin ama nawê jî em dibêjin hani çi pirsgirêkê na dibê tişkî tune ye. Nabêje. Ji bo malbat li ber nekevin pirsgirêkê xwe yê hundir tu carî nabêjin. Birayê min jî mesele gelek tişt bûne tenê di hundir de tenê meselê wî kilît jî kirine wî hiştine jî ema qet vêya me paşê me ji hinekî dibihîstiye ew jî gelek gelek bi rastî jî gelek canê me re diêşin ema ew bi xwe nabêjin mesele ji bo anê malbat li ber nekevin nabêjin em carinan dibên Birêm tu çi dikî çawa yî dibê rewşa min baş e ema ez we meraq dikim. Yani ew em dibê min meraq nekin mesele dibê ema hûn baş bin ez jî baş im. Timî vêya dibêjin. Ew hevalê hundir jî tev diwan mesele tev di vêya wî dibêjin. Ew jî wele. Mesela wexta bavî rehmet kir timî her hefte digot baba çawa ye baba çawa ye. Min digot baş e her carî demek ketî dilê wî. Lê eger heval ew kir Em bi malbata wî re jî xeber dida. Golê Nîdayî got tî tişkî heyê bi nazar re ji min re çunke ez 20 sal zêdeyî 25 sal me em bi hev re xeber didin. Dengê wî carî wî degişî bû yanî got tişkî bîye. En son min ji tiyê xwe re min got were bêje ena zindanek bû na got tişkî ji min veşêr didin tişkî heye. Hevalî got hûn newêjin em ê bêjin. Çunke hevalê me ber çavê me pir xwe ew xemgîn dibe em ê bêjin. Hîna tiyê me hat, tiyê me bi telefonê jêr got wî demek dîrek got ku baba çawa ye? Ê xalê min ji wî çaxê sê ro arê da birê wî jî rehmet kiribû. Û got baba çawa ye? Got ewilî got apo rehmet kiriye, got ya baba, got baba jî rehmet kiriye. Ê got wexta telefon qepat kir birî işte hevalê wî der ji min telefon kir malbata wî got wexta telefon qepat kir got hemêz kiriye hevalê xwe got giriyayê giriyayê got yanî zor bû tam ji derve em li derve ne ama ew bi malbata xwe re mesela hundir da jî dîsa jî dişewitîn. Bi salan e nedîne. Rast wila mele yanî çawa bêjim ji te re em li derve ne mêvan tên meriv teselî dikin mesela em bêjin însan tên derin merivatî gelek qelebalix çêdibe hema ew dûra hundir tenê tena serê xwe êşa xwe bi tenê xwe dijîn. Îja demek bavê wî te got ya bavê wî rehmet kir û gelek di hundir de gelek xemgîn bû. Ji bo wer em bêjin werê bo taziyê bo cenaze we qet taleb kir hat ya na? Me taleb kir nehiştin. Got bela koronayê em naylin. Em dîrek me ew kir hefsê me telefon kir me ew kir ama negot got bela koronayê em nikarin biçin. Dema koronayê de Dema koronayê nehiştin. Meseleyê Hevalek me ew jî dayika wî rehmet kir. Paşê radibin vana heqê mesrefê û falan gişî didin, malbat didin. Wî tînin ew heqê riya jandarma û ciyê man, mana wan û xwarin vexwarin giş malbat didin. Paşê piştî tên van malbat jî kêfxweş dibin. Dayika wî ji xwe nexweş bû li erdê bû. Çi dikin? Nahêlin gome jî çû gome kebab tawe çêkirî û me lehmecûn çêkirî anî ew ê were xwarinê bixwe. Got nehişt bardaxek av jî vexwe, nehişt çayekê jî vexwe. Anî gotî yasax e. Ebet got ne wan xwar, got nehişt heval bixwe. Îja digot xwe o bi kele anî dest girêdayî anîbûn. Hevala digot xwezî nehatiba bira. Digot anî me vê êşê nedîta qene bira. Anî digot bi vî hawî destê girêdayî hat û tiştek nexwar, nehişt xwarinê bixwe nehişt. Ji vira mesele ji malbatê re gelek bûbû kulek mezin. Ev jî yanî hatin hêlek êşê, nehatin hêlek êşê yanî welê meriv tiştekî bêj carna cihê bi rastî jî dibe ya gotin dibe gotina dawî tiştekî meriv bivêj namîne. Em gotinê tê dawî bigirin ji bo malbata, ji bo girtiya, ji bo malbatê girtiya, ji bo em dixwazin gotinê tê dawî bigirin tu dixwazî çi bikî? Malbatê girtiya teva giş silav û hurmet dikim, girtiya jî giş silav û hurmet dikim. Keda wa pir pir zêde yê. Ez qayîlî ma wa malbatê girtiya bira hev û du bigirin, bira bira ji hev mesela qut nebin, bira tekiliya wa bi hev hebin, bîrlik beraberlik bi hev re hebin. Çunkî girtiyê me pir degerlî yê. Gerçekten jî awqas. Ji bo girtiya tu dixwazî çi bibêjî? Ji bo ê hevalê tendur de. Gi dibê ya pêşiya me de bira giş gi azad bin gir giş bin be berdan. Tu bû mêvanê bernama me bi rastî jî em me bi kêfxweşî li te guhdarî kir. Te pêşî te got wele ez ez bi kelecan im û ez ê nikaribûm û vir de ema gelek gelek bernama xweş bû. Em gelek kêfxweş bûn bi Hem bi dîtina te hem bi sohbeta te gelek mala te ava bi gelekî sax bî tu herî hevî her sax bî. Sax bî ez pir pir silav spas dikim sax bî gelek spas. Mala te ava. Temaşevanê hêja em vê hefteyê jî gihan dawiya bernama xwe heya heftekî din ê ji bernama Sîmor kom bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.